زیداتری 10,000 کوچبرên Haîtî li roja şembiye 18 îlûnê li kempeka Beserûber li Jêrpirekê li başûrê Texas hatin dîtin ku sedanên dî beref sinûrê Amerîka re keftin. Berengariyên mirovî û siyasî bû serok Joe Biden zêdetir dikin. Wezareta Ewlekariya Niştîmanî DSH ragihand ku karbidestên Amerîkî nêzîkî 2,000 kes li roja Ayniyê ji bajêra Texasiyê sinûriyê ku tujî bû ji koçberên Haîtî û koçberên dî veguhastin bû navendên diyên koçberan. Li demekî de ku hindek koçber li kar û ewlehiyê digerin, bi heftiyan yan jî bi mehan berê xwe den Amerîka. Bi tinê divan rojên dawiyê de ew hejmara koçberan ya ku hatiye deriyê û li Texas ya serenc rakêj bûye. Wezareta Ewlekariya Niştîmanî diyar kir, ji ber ewan koçberên di rewşeka xirab da, li bin pira navneteweyî ya deriyê ya ku bajêrê Texas û Swîdat Ekonyayê Meksîkû digihîn teyek, di mavê 72 demjimêrên borî da, geştên xwe bo Haîtî û cihên dî bileztir kirin. Her wisa wezaretê diyar kir ku ew bang li wan welata dikin yên wekî Brazîl û Çilî ku ew penaberên zivirandî qebîl biket ku bi hiraptiriya wan xelkê Haîtî ne.